Zêdegavî li ser erd û avakirina xaniyan ji mijarên herî diyar ên welatî û aliyên peywendîdarên hikûmî ne li Dihukê. Li vê dawiyê de jî Encûmenê Parêzgeha Dihukê ew yek daye xuyakirin ku rêja zêdegaviya li ser erd û xaniyan li Dihukê zêde bûye. Serokê Encûmenî jî sedeman vedigerîne ji bo fermanberên bajêrvaniya Dihukê bi awayekî ku harîkar bin ji bo hebûna zêdegaviyan. Eger muraqibê di belediyê, eger polîsê çavdêriya ya tecawuzata, eger xelkê berpirsyar dirist şolê xwe biketin, ez bawer dikim her serî de dê rêgir bin bo hindê ku ku diyarda tecawuzata. Ez nabêjim 100% rê lê bête girtin bes ba bi rêjeyeka baş kêm bikin. Ev ceyşê muraqeba hebîtin ba çawa ev tecawuzatê nekirin? Pêştir projeyasayê zêdegaviyan li Perlemanê Kurdistanê hebû lê ji sedema rawestandina karê perlemanî bo demê nêzîkî salekê ew proje weke xwe maye. Perlemantarekî Perlemanê Kurdistanê jî vî projeyasayê bi çareser dizane ji bo wan zêdegaviyên li ser erd û xaniyan dihêne kirin. Projeyekî yasayê hebû ku çareseriya vê diyardê bête kirin. Ev proje jî di lijna şarewaniyê de gengeşe hat bikirin bû gihişt bo qunaxê dumayiyê. Cihê daxê ye eger perleman nehatbaye karê wî nehatba rawestiyan ev yasaya nû ket dayête di warê cêbecêkirinê de dîtina. Li dûr wan gumanên Encûmenê Parêzgeha Dihûkê heyîn li dûr hind fermanberên Serokayetiya Bajêrvaniya Dihûkê, Serokayetiya Bajêrvaniya Dihûkê amade nebû hîç daxuyaniyekê biden. Her çend bû demê du salan e krîza darayî berdewam e lê li gorî zanyariyên Encûmenê Parêzgeha Dihûkê zêdegavîkirin li ser avakirina erd û xaniyan zêde bûyne. Projeyasayê perlemanî jî Li dûr zêde gaviya nêzîkî salekê ye bi helawîstî maye û çaverê rîniştineka bi koma Perlemanê Kurdistanê ye. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.